Gula li ber dilê min ê, ay lê gulê. Şawir begê lawîne, law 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 lawîne. Jiyan çiqas xweş e wek bêhna guhlê. Jiyan çiqas reş e wek teniya sêlê. Eger tu aşiqê manim hewalê dîna dike çîn biqelişînê Zeyneba min bi xudanî xwe re bibe bê diwana eyar û aqil qaling re bibe min li her. Binê dînê bila mala min hê jî nêzîktirî mala we bûa û bila nexebeyna me mala we destê. Xweziya hêvî pêk batana ew rojin xweş vegeriyana Xweziya hêvî pêk batana ew rojin xweş vegeriyana. Nekir emşo nekir nekir emşo nekir devê sandiqê vekir sitil giroz xwe kir sitil giroz xwe kir bisperda şebik şekir lawikê çi bilmez bo çi kir emşo deng nekir lore lorê biramo. Baxe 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 baxan girtê yapraxe baxan girtê yapraxe heta İbramê saxe heta İbramê saxe paket lê boya saxe paket lê boya saxe lore lorê biramo. Bi şiyarbûna xewşîrîniyê ew ê dengekî zîz û zenglokzêrîn were te. Wê dengê xwe bixe guhê te û ji te re bêje, Şiyar be, dereng e. Kemanca wî lê dide û li dil dide. Perde perde hunerî dike. Bi ziravî û gotinên kurmancî gotaran derdixe. Serxweş dike guhê guhdarvanan. Derabe, şêrînê ji xew rabe. Derabe, xew giranê rabe. Dil ketî çare nabe, derdê dilan xerab e, aşiq bê meşûq nabe. Mihemed Xelîl Xazî bi navê Hemedê Dûman bi navê xwe hunerî dihate naskirin. Di zarlixiya me de gelek şahî wî, dîlanê wî yanî ez hazir bûm min dî zarlixiya me de. Pir caran bi Baqî Xido re derdiket, weqê wextî Baqî Xido re derdiket zatê kemance tenê jê re lê dixist. Lê gelek caran bi tenê jî dadikete şayan, dîwanxane yanî di odan de, li gundan gelek cî jî ez hazir bûm dawetê wî yanî şahî wî hazir bûm. Stran digotin kemance lê dixist. Stranê xwe ku bêqî re lê dixist zatê stranê resen bû. Stranê wî bi tenê jî digotin, stranê hane îqa bîtir vê re dihatin lê diketin. Gelek stranê wî dihatine gotin, stranê wî di bala min de jî em bêjin yek jî Heso strana wî bû, Gula Zer strana wî bû, Aşiq lê tirabe xew giranê ji xewê rabe aşiq bê mehş xwe nabe strana wî bû, Zerî ay lê zerî lê zerî zeriya min strana wî bû, Lo bavo strana wî bû û gelek stran bîtir jî bi vî rengî yanî stranê wî dihatine gotin li odan digotin. Bi tirkî jî stran digot û bi kurdî jî digot. Lê belkî bi erebî jî stran dîsa digotin. Hemed Xelîl Xazî gor ku me nas dikir, gor ku me bihîstibû ku ji apê xwe Qedrî fêrî muzîkê bûbû. Qedrî apê xwe zarê xwe tune bûn. Digotin qirixtêl lê dixist. Qirixtêl yanî çeltêl lê dixist û yan kemanca lê dixist. Ji apê xwe hûbû. Lê Hemed Xelîl Xazî ji apê xwe qîza. Ew ê xwestibû, apê xwe Emîn xwestibû. Emîn qîzek xwe tenê hebû nêv xwe Kewser bû, zatim Hemed Xelîl Xazî xwestibû. Apekî wan ê dînê hebû pismamê ba yanî ew jî apê xwe bû pismamê bavê xwe bû nêv xwe Mistefayê Dûman dihate naskirin. Qedriyê Dûman, Mistefayê Dûman, Hemedê Dûman û me got Mistefayê Dûman. Zati vana jî gişkî malbatek di Kobanê dihate naskirin. Mistefayê Dûman koşkarî dikir. Emînê Dûman di dewra me re ixtiyar bû çitek lê nedixist lê bav û kalê wextê ixtiyara ji me re digot digot vana şanoger in jî. Gelek caran li dîlanan, li dawetan şanoger bûn. Yanî Emînê Dûman şanoger bû, Mistefayê Dûman şanoger bû. Hema Mihemedê Dûman zoti muzîk kemanca lê dixist stran digotin. Lê zarê wî jî gor ku me dîn yanî hevalî jî me bi wan re kir. Ê xwe yî mezin navê kurê xwe Xelîl bû, pê re digotin bavê Xelîl. Ê didiyan Fewaz bû, ê sisiyan Şêxo bû. Yekî wan ê din jî hebû, biçûk bû, ew nexweş bû, bû rehmetî. Me navê wî me ji xwe bîr kirî. Lê di keşkê xwe jî hebûn. Ê keşkê xwe belkî yanî qîzê xwe sê çarek bûn jî yanî bîtirî çaran bû. Lê yek Mekiya bû, yek jî Fatme bû. Ewana têne bîra me. Bi vî çitî Hemedê Dûman gor ku em ser muzîka wî lê ku me dibihîst ku Hemedê Dûman pir caran dihate pirskirin Hemedê Dûman ji kê derkê? Digot Hemedê Dûman ji Kerkûkê, Kurdê me Soranî ji Kerkûkê hat li Şêranê rûnişt, bavê wî li Şêranê rûnişt û ew li Şêranê li wê derkê bûn û piştî wê hatin li Kobanê bûn. Hetanî hinekî şifêrî jî dikir. Makînak digot a misî tenekcî Mazda ke vayê mê hane kevin bû, şifêrî jî Hemedê Dûman li ser dikir. Hemedê Dûman jiyana wî gor ku em nas dikin vaya bû. Lê piştî fetrakê jî ku çiqas li vê derkê man, gelek malê me ji vê derkê diçûn serê kanê jî, li wê derkê ji bo kar xebatê diçûne serê kanê. Zatê piştî çûne serê kanê jî ser da va tiştî ku li ser Rojava hate kirin, derwase Bakurî Kurdistanê bûn û di 2020 an de jî zatê li wê derkê çû ser dilovaniya xwe. Lê termê wî nikanbû derbas be bajarê Kobanê jî ku pêştwazî wî bikira, layiqî wî derketa ku merasimê wî bata çêkirin. Lê her sal jî di çand û hunera Baxido de Hemedê Dûman û Hafizê Kor jî her di rojekê de li wê derkeyê hate veşartin. Yanî hidûd sînor rê tune bû derbas bûna li wê derkê hatine veşartin û her sal jî di çand û hunera Baxido de salvegerî wî her hunermendê Kobanê wî bi bîra xwe tînin û merasimê wî tê çêkirin.